Dawetvanê Îslamê Fesîh Guler Xoce di 18 Tebaxê de ji ber nexweşiya Covid-19 ya bê eman û bê dermanê di xestexaneya ku lê dihat tedawîkirin de wefat kiribû. Fesîh Xoce însanekî qenc, dawetvanekî mumtaz yê dawê bû. Di heyata xwe de di oxira Îslamê de gelek îşkence, hebs, muhacerat û zilm û nexweşiyan dît. Dozvan û hevaldozên Fesîh Güler Xoce, Muhterem Bahattin Temel Xoce di derbarê Xocê Ezîz de wiha got: Fesîh Xoce wesfekî gelek sehabeyan di xwe de bicih kiribû. Hal û hereketên wî her tim manîdar bû. Min Xoce di salê nodî de nas kir. Ew exlaqê wî yê xweş di salê nodî de hê di ciwantiya wî de xuya kir. Şehîd Rehber digot ku ew ciwanê hanê wê xwe bi pêş ve bixe. Fesîh Xoce ev gotina hanê bi xweşikayî derxist ber çavan. Di Fesîh Xoce de di warê xizmeta dawê de her tim zindîbûnek hebû. Tu carî gavan bi paş ve nedavêt. Her tim xîretkar bû. Her roj baweriya wî hebû ku hewceye tiştek cuda û nû bê kirin. Her tim em bi Xoce re bûn. Lê pêşiya perdê nibû. Lê belê di paş perdê de dawetvanekî qenc bû. Tu carî ji kar nedireviya. Her tim bi hezkirîn kar dikir. Di paş perdê de barên gelekî giran digirt. Xwedayê Teala lê rehmet bike. Her dawetvanekî dawê şexsiyetekî wî heye. Fesîh Xoce wesfekî gelek sehabeyan di xwe de cî girtibû. Ji bo davetvanan nimûne û xweşmîsala herî xweş sehabe nin. Di roja me de sehabe tune nin. Elhemdulillah. Dozvanekî sehabeyan di esra me de stêrkekî ji asîmanan Fesîh Xoce bû. Fesîh Xoce xwedî wesif bû. Fesîh Xoce di zaroktiya xwe de di Îslamê de mezin bû. Fesîh Xoce di vî warî de weka Hezretê Elî bû. Dewra wî ya cehaletê tune bû. Temîz û paxij bû. Em şahid in. Ev birayê me wexta çavê xwe vekir weka Hezretê Elî ku digot Ya Resûlallah ez ji te re alîkariyê bikim. Fesîh Xoce jî alîkariya dawa pêxember kir. Di sidqiyeta xwe de Hezretî Ebû Bekir bû. Di helîmtiya xwe de Hezretî Osman bû. Ew di alî xweşmîsaliyê de her tim ji ciwanên Çinarî re dibû xweşmîsal û nimûne. Mus'ab bîn Umeyrê Çinarê bû. Fesîh Xoce cesûr bû, bi şucaet bû, di îşkenceyan de gelekî zoriyê dît. Muhterem Bahattin Temel dû re wiha li axaftina xwe zêde kir, Çentekî Fesîh Xoce hebû. Tije derman û îlaç tê de hebû. Lê belê wî tu carî pes nekir. Di heyama nexweşiya giran de sebr û sebata wî xweşmîsal û nimûne bû. Li dijî nexweşiyan weka Hezretê Eyûb sebir kir. Elhemdulillah mektebek dawê heye ku Mehmed Sudan Xoceyan, Mehmed Yavuz Xoceyan û Fesîh Xoceyan perwerde kiriye. Gelek dawetvan tên perwerdekirin. Çûyîna hevalekî me çûyîna azakî min e. Em dibêjin elhemdulillah ev mektebeka îlahî ye. Wê gelek Mehmed, gelek Muhammed û gelek Fesîh werin. Înşallah wê her tim stêrk bên perwerdekirin. Asîmanên me tije stêrkên qenc û baş in. Ji ezmanê vê dawê tu car stêrkên qenc û baş kêm nabin.